Li ser vê mijarê me mêvandariya şovekarê siyasî Menal Hesko kiriye. Mamosta Menal dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim di mijarê de li gel te ronahî bixime ser wê xebata ku Salih Mislim behs dike ku Tirkiye neçar kiriye ta ku li ber rejêma Esed bigere û hêviya jê bike û lavlava bike heta ku rejêm razî bê bi danûstandinan. Salih Mislim di gotina xwe de dibêje xebata we ya siyasî, diplomasî û li ser erdê. Ez ê ser erdê dest pê bikim. Çi xebat kirine heta ku Tirkiye neçar bûye berê xwe bide rejêma Esed li ser erdê? Di destpêkê de rêz û silav ji bo we, ji bo temaşevana. Gelek spas. Bi rastî mixabin heker Salih Mislim zakîra wî yan jî nexweşîn pê re çêbûbin û ji bîr dikê tişta em gelekî bi paş de naçin me ji 2011 xebata wî li ser erdê hinekî dine zelalkirin belkî Salih Mislim bi xwe bihisê yan jî demîr û ûjdanê wa şiyar bibê meyzên bê çi xebat kirine. Em werin yek jê di piştî 2011 de Salih Mislim hat demonstrasyon li deverê Kurdî bi giştî qedexe kirin. Piştî 2011 Salih Mislim hat ji wa kar û xebatê ku kir rêxistinê siyasî ê ku mafekî xwe yê rewa mafê gelê Kurd di ber de kar û xebat dikirin hat ew dûrî kar kirin û li pişt sînor kirin û ê ku kirin hepsa de. Di piştî 2011 de ji karê Salih Mislim kuştina Mişel Temo, Nisredîn Birhik, Mala Henan, Mala Bedro, komkujiya Amûdê, komkujiya Kobanê, komkujiya Birc Ebdalo, teslîmkirina Efrînê û Girê Spî û Serê Girê Spî û Serê Kaniyê ji kar û xebata Salih Mislim 12,000 şehîd, ji kar û xebata Salih Mislim 20,000 kesê birîndar ji kar û xebata Salih Mislim ku texîra demografî di deverê Kurdî de çêbû ku îro êdî rêjeya Ereba ji ya Kurda bêhtir e, ji kar û xebata Salih Mislim di ber miletê Kurd de ku bi hezarê xortê Kurda bazdan li sînora xistin û ê ku di behra de xwe xisîn ê ku xwe gihandine Ewropa ji kar û xebata Salih Mislim ku îro di hemî dinyayê de miletê Kurd gute penamber û ji erdê xwe baz da, ji kar û xebata Salih Mislim ku îro hêsirê dayika tê barandin li ser zarokê wa ê ku hatine revandin û îro tu nizanî li Qendîlin ya li kî derê ne yan ji kê hatine kuştin, ji kar û xebata Salih Mislim girtin, kuştin, wêrankirin, talankirin, Koçkirina mafê gelê Kurd heta te şewitandina îsana di zîndana de bawer dikim Salih Mislim xuya dike heker nexweşiya Zehaymer pê re çênebûbê û zakîra xwe winda nekiribê gereka veqa kar û xebatê xwe û ev qa xidmeta ku ji gelê Kurd re kirî di tarîxê de ê bête zelalkirin û diyarkirin. Baş e mamoste Menel, ev li ser erdê te bi başî ronahî xiste ser min bên. Ji rûyê siyasî diplomasî ve ku behs dike yanî çi xebateke siyasî kiriye Sûriyê de heta ku welatekî mîne Tirkiye ku Amerîka û Rûsya hesaba jê re dikin razî bûna wê dixwazin. We kiriye wî karê we yê siyasî diplomasî ku Tirkiye bi weke ku ew bi nav dike li ber rejêma Esed dikerê. Kerem ke. Bi rastî careke dî ez mecbûr im xuyayê Zakîra Salih Mislim Tirk in bûye berî vê lêdwanê lêdwaneke dî Tirkê de Salih Mislim dibêje me li deriyê Şamê xist lê mixabin rejîmê heta derî jî kê ji me re nevekir yan jî silav neda me yan jî kê bersiva me neda. Di do Salih Mislim bi hezarê cara wextê ku dibêje em hazir in sînorê Tirkî biparêzin û Tirkî li mena nerê sisê dema got Donald Trump hişkere û zelal got avana murtezîqa bi perê xwe ne bi perê ji li dijî DAIŞ xebatê dikin çar dema Yekîtiya Ewropa û Stoltenberg hişkere û zelal got di rûniştina dawî de di Hilfê NATO de got em vana nas dikin weke grûpek teror pênc dema got Anna Lindên di li vê derê di Swêdê de û Serokwezîra Swêd bi hişkere û zelal gotin em wa weke grûpek teror nas dikin. Dema ku îro yek welat dinyayê de va qebûl nake, ya ji hemûyî meztir û ya ku hemî jî kê Salih Mislim xuya ye êdî di siyasetê de şermî jî kê nemaye hema gereke sînorek ji xwe re ştibana, dema ku xwest vîzayê we girêj boy Amerîka ew derbas nekirin. Ka em ê li vê derê em ê bêje berevajî vê biaxivin kîja dewlet li ser rûyê erdê kîja terefekî siyasî Teamilê bi PYD, bi pkk, bi grûp û baskê wê re dikê weke terefek siyasî yan weke grûpek siyasî ya wek şerîyetek siyasî. Di vê derê de berjewendiya dewletê zilhêz û mezin Amerîka û Rûsya û Tirk û Îran dema ku li dû dirûnin kesek eslen nizanê ne Salih Mislim heye ne tune ye. Ev berjewendî ji Salih Mislim meztir in. Salih Mislim di binê konê Dehamil Hadî de bi hişkerew zewal got. Em ne rêxistinek Kurdî ne û dûrî mafê Kurd in û îro di vê de dixwaze bi şêweyekî siyasî derewekê li gelê Kurd bike, dibê berjewendiyê gelê Kurd Erdogan dixwaze tê bibê. Êgo berjewendî tê birin û êgo xebata Kurdî pûç kir û êgo kolana Kurdî pûç kir û ê mafê Kurdî firot, Salih Mislim û hevalê xwe û Qendîl û Lagirgeyê ku êgo kesê îro li pişta wan e ne zêdetir. Baş e mamosta min bên li ser hinek xebat rawestin. Yanî weke ku em bêjin Salih Mislim dije û neçar kiriye du dewlet ku dijminê Kurdan e Tirkiye û Rijêm. Yanî ew 11,000 şehîd û heta ku şehîd û birîndar nêzîkî 3000 kes birîndar û şehîd ketine ji bo yanî ev qe xebata 2011 de ku kirî û te bi xwe yekem pirsyar de te amaje pê kir yek bi yek hemû jî armanca sereke jê bes ku Tirkiye Xwe ji bo rijêm bitewênê û daxwaza danûstandinan jêr bike. Ti armancê dî nebûn ji vê pê ve ev tê xuyakirin? Ez bawer im Salih Mislim dixwest di vê dêrê de bitê xuyakirin, bêjê gereke Tirkî jî bi çavekî mezin li me meyzênê û wîsama ew nota şeca'a bi me ve bike ji ber ku me ji bo Tirkî kar û xebat kir û me hişt ku Tirkî û Sûriyê te nêzîkê hevdû bibin heker qesda wî pê ev bê. Heker qesda Salih Mislim bi vî rengî bê rast dibêje emalet û xiyaneta xwe di mafê di heqê şoreşekê de Bi giştî bi heqê gelê Kurd bi taybetî re divê te xuyakirin. Yanî baş e ma Salih Mislim qey nayê te bîra Îtîfaqa Adana de di 89 de di wê wextê de di 98 de gelo hingî jî kê ji encamê Salih Mislim bûn got Sûrî û Tirkî gihana hevdû û piştî wê Ehmed Dawûd Oxlo hat got siyaseta sifir li meşakil di vê derê de gelo wextê ku Ocalan teslîm kirin ew jî ji kar û xebata Salih Mislim bû. Yanî Salih Mislim di vê vîdyoyê de bawer ke wextê got li axaftî Hisênê îsanek yan mêjiyê xwe xwariye yan jî kê nema zanê çi diaxivê mixabin carna mirov mecbûr e gotinê bêjê belkî ne layîqê siyasetê bin be ji bo wî va kesa tu nikarê ti rengê dî tirkê tu şêweyê tiştekî di heqê wa de bêjê heger gotina Salih Mislim bi vî rengî bê mana tu dibêjê me xiyanet û emaletek di heqê şoreşekê û miletekî de kir me rejîma Tirkî û Îran û Sûrî careke dî tirkê Kirine dost û em dixwazin mafê gelê Kurd ji holê hilên. Heke bi vî rengî bê mêrik rast dibêjê ti xeletî bi gotinayî de tune ye. Baş e mamoste ez ê bêm li ser yanî sedemên velê duana ku niha daye Salih Mislim. Ew nêzîkbûna navbera Tirkiye û rejîma Esedê ku tê behskirin yanî her du jî bi eşkera li ser ragihandinê behs dikin. Tirkiye bê merc û rejîm bi mercên pêşwext. Wê çi bandorê li hebûna PYD û QSD û baskên PKK Rojavayê Kurdistanê bike? Yanî çi metirsî ser wan durist bûye bi vê nêzîkbûnê? Yanî tê wateyê ku em bêjin erkê wan bi dawî hatine êdî ne lazim in ne ji rejîmê re ne ji Tirkiyê re? Bêjê ne nisbetî vana gelek carî me aniye ziman ev grûpeke mafya mirteziq e ev bi perê xwe li hemû devera karê kar dike îro zilamê Tirkiye sibe zilamê Îranê du sibe zilamê Somal û Efxanistan û Pakistan e ji bo vana Li kî derê dîlanek hebe ê serê govendê bigirin pê te hesêbê bê çiqas yê qazanca wa tê de hebe li gor siyaseta ku ewa dest pê kiriye. Ema nisbetî îro gotibêjê dema nêzîkbûn li qada rejîma Tirkî û Sûrî de çêbê û ev berjewendî ne mezin in, ev di 23 de hilbijartinê Tirkiyê ne, ev serokatiye, ev mesela muxalefetê û Erdogan e, kiyê destê kê şikênê, bes ez bawer nakim bi vî şêweyî bi vî rengê ha nabê. Lê ema heker hat û levhatinek çêbibê, Salih Mislim hingî ê bi xwe bihisê, heker bi xwe hisa, ez ji xwe xwe nahisê ji ber ku ew nizanê ku ê kesê xayîn di xiyanetê de derbas dibe. Salih Mislim ne berî niha û ne piştî niha jî ku ê cihê wî di muadela Sûrî de hebe. Fî hal hat û Tirkî û Sûrî nêzîk bibin ya nêzîk nebin, opozîsyon û rejîm levkê ya levdûnekê, Terefê şer'î û esasî heker bêt û di guftûgoyê de bêta qebûlkirin ê ENKS û tevgera siyasî kurdî bê, Salih Mislim û hevalê xwe û grûpên xwe ê careke dîtir kêra jine tûrikê xwe û çandê xwe vegerine şikeftê Qendîlê li hêviya cihekî dî, şûnekî dî, warekî dî bin got wê dê di xiyaneta xwe berdewam bikin. Ema di muadela siyasî de ne rast e cihê wa tune ye. Baş e mamoste Menal yanî gotinek di nav gotinî de dibêje ku li deverên bin destê wan de wekû ku ew dê xuyakirin, Nêzîkî ji 5 heta 6 milyon kesên Sûrî li wê dê hene. Yanî li gorî dawîn zanyariyan ku şopandin rêja Kurda li Rojavaya Kurdistanê kêm bûye. Ev navçeyê Rojavaya Kurdistanê bin destê PYD de ne û baskê wê de. Yanî li vê derê Salih Mislim çi rastiyek eşkere kir, çi rastiyek derbarê serjimêrî kesên ku li Rojavaya Kurdistanê dimênin kî ne? Ê wela di vê derê de nizanim yanî di wê mesaheta cografî ya ku destê Salih Mislim de maye ji Dêrka Hemxo heta tu bigê dor û berê Amûdê û hinekî ji bir xwar de yanî di wê sînorî de ez nizanim ev 6 milyon însan ji kî derê anîne. Xuya ye Amûd bûye sê milyon û Qamişlo bûye 4 milyon û Dêrika Hemko nizanim yanî evîna li gor çi hesab kiriye. Lê di vê derê jî jikê careke dîtir kê Salih Mislim hişkere û zelal kir ku deverê Kurda bi hişkere tarîf kirin bê çawa hişt ku Efrîn û Girê Spî û Koban bikeve bin destê Tirka de û grûpê tendrew îro tê de bin û malê û zeviyê Kurda bêne talankirin. Salih Mislim jikê gundekî weke Amûdê ke nifûsayî zelal û diyar e gundekî biçûk yanî nîv bajar em ê bêjin weke belediyekê îro jî kê rêjeya ereba tê de zêdeyî nêviya. Salih Mislim heke şanaziyê bi vî kar û bi vê xebata hat kê ez nizanim lê ew 6 milyon bi rastî li cemê hinekî balkêş e 6 milyon di kû de dijîn li kî derê ne û em hemû zan Qamişlo bi gundê xwe ve û bi dor û berê xwe ve nifûsa wê na çiqas e. Rast e ereb zêde kirine bes li ser hesabê ku kurd ji wir derxistin. Yanî di vê derê de muadele tiştê hatiye guhertin, demografiyet hatiye guhertin. Miletê kurd ji malê xwe derketiye û ereb ketine şûnê wa de. Wekî dî Salih Mislim li ser çi xew nadibîne nizanim yanî ev yê çi axaftin di vê derê de kir. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko û Temûra Bî. Gelek spas.